Li ser vê mijarê ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Se'dûn Şêxo, siyasetmedar ku niha tibawekê raste rast tevî bultena me be. Silav û rêz birêz Se'dûn. Destpêkê de vekirina dergehekî nû di navbera Qesedê û grûpên çekdar de bi armanca bazirganiyê tu çawa dinere? Gelek spas. Gelek spas. Êvar baş ji te û temeşevan û Gelek spas. Temaşevanê Arkre têkeliyê di navbêna rêveberiya PYD'ê û ew deverê di bin kontrola artêşa niştimanî Sûrî ya bi ser opozîsyona Sûrî bi yê ki bargehe wan li li Stenbolê ne û û artêşa Tirkî. Ew dever yanî vebûna deriya di navbêna her wan devera de û deverê di bin kontrola îdara PYD'ê de ne tiştekî nuh e û ev têkilî ji berê de hebûn belkî derbna wilo bi nehênî bûn û derbna jî bi eşkerî bûn. Bes a nuh di vê mijarê de yanî berî Ev ev vekirina vî derî kê bê ragihandin li wê devera ku di bin kontrola artêşa niştimanî de bû gelek bûyera a nuh li wê derê ku çêbû ku Desteya Tehrîr Şam a ku berê navê wê Cebhet Nesra bû derbasî wê deverê bû heta giyaşt derdora Ezazê. Bûyera din a nuh û a gi bandora wê li ser rewşa Sûrî tevî gi hebû dîtina Wezîrê Berevaniyê ye Sûrî û ê Turkî li li Mosko bi hazirbûna Wezîrê Berevaniyê ê Mosko bêguman di ew a din gava dinî gunuh di vê mijarê de Wezara Wezareta Berevaniyê a Artêşa Niştimaniya Sûrî desteyek nuh damezrandine ku ino hemî derî ê li ser devera wan in ku têkev bin kontrola wê rêveberiyê. Bela heta nuha ev deriyê bazirganî hebûn di navbêna Deverê di bin kontrola rêveberiya PYD'ê de û a opozîsyonê her deriyek di bin destê grûpekî çekdar de bû û ew danûstendin û têkiliyê ê bazirganî ev ya wilo eşkeriyê qut nebûne heta ne bi wê devera tenê re bi devera Serêkaniyê re jî berdewam e. Belê. Birêz Se'dûn wekû te behs kirî ku ev bazirganî ji mêj ve di navbera grûpên çekdar û Qesedê de her wiha di navbera Qesedê û rejîma Sûriyê de jî heye. Lê pirs di vir de îro miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di hejariyeke tund de dijî her wiha krîzeke yan jî hejmarek krîz hene di nav wan de jî krîza sûtemeniyê ye. Gotina te li ser vê yekê çi ye dema ku Qesedê û rêveberiya PYD'ê bi serê xwe bazirganiyê dike di heman demê de Miletê Kurd di krîzan de dijî û di hejariyê de dijî. Belê. Spas ser vê pirsê. Ev pirsek gelekî giring bû. Kes ne ji devera Efrînê û berpirsiyar bûn jî di encûmanê sivîl de di wê derê dibê tu problem di ji hêla stomeniyê de li cem me tune ye. Bes ino nirxê wê giran e. Bes li deverê kurdî, deverê gi sûtemenî jê de re ji ji deverê opozîsyonê re, ew dever timî krîza sûtemeniyê lê heye. Û eveya ne gi wilo bi xwe ber çêdibe, di nerîna min de eveya karekî plankirî ye ji hêla rêveberiya PYD'ê. Çilo Ew sûtemenî a gi di devera kurdî de anka a gi di bin kontrola Qesedê de gi dida Sûrî tevî a nuha a nuha beşek jê der rejîma Sûrî re û beşek jê der ji opozîsyonê re ew opozîsyona gi ew û Tirk di. Şirîk in di di wan deverê Rojavayê Kurdistanê de ên ketî bin kontrola wan. Beşek ji wê sûtemeniyê dere ji wan re û li hembera wê cotkarê Kurda gazî gaziya wan in û mazot tune yê ê ê xwediyê Torê ê çandiniyê timî bi hacetên ê seyara timî krîza sûtemeniyê li devera Kurdî heye û ev ya astengiyê ji wan re çêdike. Astengiya rojane ji wan re çêdike. Belê. Armanc çi ye birêz Sedûn? Em zanin ku rêzên dirêj ji xelkê li pêş te wêzgehên sûtemeniyê radiwestin û niha werzê zivistanê ye jî pêwîstê xelkê gelekî bi sûtemeniyê heye. Armanca PYD'ê Ji nepêşkêşkirina çareseriyê ji krîza sûtemeniyê di heman demê de ku bazirganiya wê berdewam e çi ye? Belê, yanî PYD wexta gi sadiq ba bi miletê deverê re û bi miletê xwe re û gi wefî ba bi xwîna şehîda re bi kêmanî wê krîza sûtemeniyê li deverê kurdî tune ba. Deverê ki di bin kontrola wê de. Bi kêmanî wê krîza nan di deverê di bin kontrola wê tune ba û wê bi nirxekî li gorî li gorî îmkanatê milet di wê deverê de wê wê biweferanda. Wexta ke van astengiya çêdike û ne di di hîvekî û di da û salekî û di da de ev e tu tefsîr jêr tune ye ji xeynî wexta yek bi meha û bi sala astengiyê jiyanî ji te çê bike, yanî dibêje cîkî din bibîne, deverek din bibîne û ji vê derê koç bike. Belê. Jê pê Birêz Se'dûn, baş e. Birêz Se'dûn, kompaniyeke Brîtanî di raporteke xwe de ragihandbû ku nêzî sê milyar dolarên Amerîkî rêveberiya PYD ji dahatên petrolê diziye. Di nerîna te de îro PYD çi siyasetê li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne û gelo bi çavê bazirganiyê li Rojavayê Kurdistanê dinere? Belê, ne bes bi çavê bazirganiyê. Yanî yek ji Ew berpirsek bûn ji devera me bû, ji devera Serêkaniyê bû. Got ku ew tikiliyê bazirganî yê di navbêna PYD'ê û opozîsyonê de gutu neba, got heta grûpê çekdar got gelek malbatê wan wê ji wê deverê bireviyana. Yanî wexta PYD sûtemeniyê difiroşe opozîsyonê û difiroşe rejîmê ji xeynî fêdê nahiyek tîcarî ji xwe re dike, alîkariyê bi wan re dike di deverê wan de û ew sûtemenî A deverê kurdî û miletê Rojava ê deverê di bin kontrola Qesedê de ew heqî ji wan re yê ew fêdê jê bibînin. Yanî xêratê xêratê deverê me derê PYD perê wan kom dike ew perana venagerin deverê kurdî. Wexta gi mebesta Qesedê gi bi wan perana xweşiyeke ji deverê kurdî re çêbike, deverê kurdî ewilî bi haceta nan in û sûtemeniyê ne û her du jî berdewam in di krîzê de û wexta gi kampaniyek bi ser asta navdewletî gi vê Reqemê destnîşan dike ev ya piştî şopandineke û dîrasakê hatiye ne ne wilo reqemek adî ye belkî yekî devera kurdî nizanibe ino heta vê derecê ge PYDê wilo bi melyona dolarat ji wê bitrolê fêde dike û miletê deverê Di krîza sûtemeniyê de ne û hemû mutetelebatê jiyanê ê rojane. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Sedûn Şêxo siyasetmedar li ser şiroveyên ku te dane me.